Thank you so much, Nadine. We were hearing what you said inside the room. زۆر سپاس نادین. ئێمە گوێمان لەوە بوو کە چیتە هۆڵەکە گوت. هەستت چۆن بوو؟ هەستت کرد ئەندامانی لیژنەکە، سەرۆک، ئەندامی پلەباڵا و ئەندامانی دیکە بەباشی لە دۆخیەوێت تێگەیشتن؟ دەرەنجامی تۆ لەم دانیشتەدا چی بوو؟ Ez bawer nakim ku min tu endamekî kongrê bihîst be kul dijî doza me be. An jî dijî wê yekê be ku çi qas giringê peymana sîhê Rêbendanê çileya Paşînya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk hese de û hikûmeta Sûriyê de bi dadperî were cîvcî kirin. Her wiha divê bi awayekî dadperwerane nêzîkayî li gel kemnetewên olî bête kirin û di paşa rojê de rola wan di hikûmetê de hebe. Her wiha divê hemû tundûtîjî li dijî hemû pêkateyan bête rawestandin. Ez wiha difikirim ku li wir hesteke wisa hebû ku yekane rê ji bo hikûmeta Sûriyê ku biçe pêş bi dawîkirina tundûtîjiyê û anîna van pêkhateyên kemnetewe bû nev hikûmetê û dayîna rola wan e li şûna ku wek kesên ji derve bimînin. لە دوایین پرسیاریدا سەرۆک برایان ماست لە هەمووتانی پرسی لە تۆشی پرسی و گوتی دوای یەک ساڵی دیکە سووریا چۆن دەبێت؟ ئێوە گوتان تەنیا دوو ڕێگە هەیە، ئایا هیچ بژاردەی سێم هەیە یان تەنیا ئەو دوو بژاردەیە؟ بۆچی پێت وایە ئەم حکومەتە یان دەبێت باش بێت یان خراپ؟ Ez bawer dikim ku divê dewletên Yekbûyên Amerîkayê dest ji wê yekê berde ku tenê hinekî kar bike. Ji ber ku ez difikirim tiştê ku ew dikin wekî ku bêjin em tenê alîkariyê dikin da ku sala bê hinekî baştir be. Tiştê ku ez difikirim divê em bikin. Fişareke rastaqîne li ser vê hikûmetê da ku biryarên bihêz bide. Da ku alîkar be ji bo jinû ve avakirina wan da bejbûnên mezhebî yên heyî. Da ku karibin serkeftî bin. Ez difikirim ku hebûna siyaseteke wekî em tenê çavdêriya wan dikin dema ku bi ciddî gavan diavêjin. Tenê tê wateya tundûtîjiyeke zêdetir li dijî kemneteweyan û tê wateya pirsgirêkên aboriyên zêdetir ji bo hemû wan mirovên ku di nav xizaneyê de dijîn. Ji ber vê yekê ez difikirim ku Amerîka pêtivî bi helwesteke wêrek heye û fişarê li himmetşerع bike bi guhertinan di hikûmetê de da ku bibe sedema serkeftineke zûtir. Ez difikirim ku fikra mayîna li ser rewşa niha û hiştina hikûmetê ku tenê bilerize û bimeşe. Tenê tê wateya tundûtîjiyeke zêdetir û wendakirina rewabûnê ji bo şerع û hikûmeta wî ku ew jî dibe ku bibe sedema tundûtîjiyeke pir zêdetir. دوایین پرسیار چاوەڕوانی چییە لەم لیژنەیە؟ سەرۆک ئەندامە پلەباڵاکان و ئەندامانی دیکە و تەنانەت کۆنگرێس بەگشتی دوای ئەم دانیشتنە دەتانەوێت چی بکەن؟ دوای ئەم دانیشتنە چاوەڕوانیتان لێیان چییە؟ Ez difikirim tiştê herî giring ew e ku çavdêriya peymana sîhê Rêbendanê bikin. Çavdêriya tiştê ku li Bakurê Rûşlat diqewime bikin. Gelê hikûmeta Sûriyê hêzên xwe vedikişîne, gelê hikûmeta Sûriyê pabendî sozên xwe dibe, da ku piştrast bike ku rê nede tu hêzên ewlehiyê yên Sûriyê ku derbasî gundên Kurdî, Asorî, Êzidî yan her pêkateyeke din a kemnetewe bibin. Wan berê li ser wê yekê li hev kiribû ku ewlehiya wana herêmî hebe û ew hikûmeta berfireh a ku berê ava kirine ew hikûmetên herêmî yên ku hemû pêkhateyên kemneteweyên li wir dijîn li xwe digire bibin beşek ji wê civakê. Bêguman bi wê mercê ku nîvê serkirdeyên jin bin. Ji ber vê yekê ew peymana li Bakurê Rûşlat e û divê Amerîka û bi taybetî Kongre bi hûrgilî çavdêriyê bikin da ku piştrast bin ku bi dadperwerî tên tevlîkirin. زۆر سپاس بۆ هێنانی زانیاری باوەڕپێکراوە نوێ لەوێوە بۆ نێو کۆنگرێس. زۆر سپاس.